Duh bi şev li bajarokê Jidiyet Artos li gundewarê Şamê nakokiyek di navbera hin nîştecihên wê û xortên Deyr El Zorê de derket. Hêzên ewlekariya hundirîn li seranserê bajêr belav bibin bibûn û qedexeya derketina derve ferz kirin, lê îşev ango îro jî alozî berdewam bû û di navbera hêzên ewlekariya hundirîn û xortên Dêrezorê de derketin. Li gorî çavkaniyan di navbera xortên ji Jidêt Artos û komek ji eşîra El Ukaîdat de ku li cihê bûyerê kom bûbûn şer derket. Di şer de gulebarana bê serûber hebû lê ti raporên piştrastkirî yên mirin an jî birîndarbûnê tune ne. طبعا يا شباب اشواء مهاجمين على البيوت.